Pişka polîsên Nehêlana gunehbariya hejmareke tawanbaran destser kirîne li ser tawanên cûrawcûrên diziyê. Eger te destpêkê te dabe diyarkirin ku te dizî li kîrê kirîne û te çend dizî kirîne? Bila sereseram 33 dizî ne. 33 dizî? Bele, 32 morketin xaniyek e. Bele. Ew gel çar hevalên min în. Me dizî kirin pîkemekî, pîkema hevalên bû. Bele. Pîkema babûyî bû. Me jê ergirt, me dizî pê dikirin. Babûyî zanî ku pîkema yî dibend? Ne Seydo me zanî. Ê. Bele Seydo me çi dizî kirin? Axê zirko li Masîkê, Ê. li Baroşkê bû, El Eskerî bû, Eşrda Serî. Min çawa çûne jor ve? Seyda min sorê da bûn. Hevalekî me çû dikan vedikir, dergehê şikand. Ê. Bele Seyda. Bi çiştayî din ji kar bûn û pare bûn, telefon bûn. Bele. Şûlê te çi ye? Te şûl dikir? Seyda bes muraqebe dikir sorê de. Ji bilî şûlê diziyê te şûl dikir? Seyda şûlê sexfî dikim dîkora. Şûlê sexfî dîkora. Bele Seyda. Tu? Bele Seyda. Seyda min çar diziyê dikirîn. Çar dizî, ê şûlê te çi bû? Çawa yanî te? Dev Cama Seydo çar siyare bûn. Ê. Galaxy pêncek mîna vî der. Te çawa dizîn? Tu çûyî te dergehê sara vedikirin, te şikandin an te serkirê Seyda vekirîne? Serkirinê ka kî ji dergehê vekiriye, min bayî li jê tînane der Ê. û min difirotin. Min dizîn û min difirotin. Ya çarê tu hatiye destserkirin? Belê. Ji layê polîsê Nehêlana gunehbariya be. Belê. Ê. Û tu? Min şeş diziyê dikirîn. Şeş dizî. Ji pênc dixan û êka motelê. Ê. Û ez serokê tîma xwe min tîmek hebek em sê tevdî bûn. Te tîmek hebû? Belê. Ah. Em Tîma sê. diziyê? Belê. Belê. Em sê bûn. Em çûne dûr ve de min ez çûm ewil. Tiştê me tîna derê ama tiştê dest me ket ba me tîna derê. Çawa çûne dûr ve? Çûne kî ji xaniya? Em çûne wan xaniya ku ya xweş ba bi sanahî ba kamîret fir'î da neba. Eke fir'ekî kamîretê de heba wan xaniyê eke kamîre heba wan dûîran çûne dûr ve? Ne. Ê. Û me sed kirê ku avan têt avan nayêtin û me bisyara cîrana ka mal mal nînin bara bi tram çûnane bi heykel raxivim. Ê. Te çi dizîn şûrê? De hema tiştê dest min keta min tîna. Ew motêle ew motêla li ser cada keyaro te we çi jê dizî bû? Televizyon 16 telev 13 televizyon 13 televizyon bûn. û hinek cihazê We çawa dî. dizîn? Çend cara we dizîn? Carekî yan? Ne em gelek cara çûne heta me înan. Wî biçe me tîna ne ji derve û hinek cihazê dikora bû û ev tiştê tisa û em hinek ziyan gihan bûne. Ê. Tu? Min 11 dizî kirine. Ê. 11 dizî ji Duhokê min kirin. Diziya ewil Çawa bû? ez ketim dikanekê de, dikana li eba bû. Ê, Xwedanê wê çi dikir wextê? Xwediyê wê ji derve bû ser Facebookê bû. Facebookê ve em jî got tu jî çûya jor ve te diziya xwe kir. Ê. Erê. Te çend pare jê dizî? Milyonek û 800,000. Belê. Û diziya a di dua a min kir mehela cixara bû. Belê. 13 wereqa bû. Û xwediyê wê ji derve bû alî cîranê xwe dikir serê dadixist gira da. Ê. Îca xwediyê ez ketim hundir de min ban xwediyê kir xwediyê kesê tune bû. Ez ketim du tawlê de min dircê vekir 13 wereqa min derxist û ez derketim ji dikanê de. Û diziya siyê jî ez ketim dikanekê de kesê tune bû. Xwediyê derbêr niza çûbû ku dekê. Tu xelkê kî rî? Ez xelkê Sûrî me. Rojava, Qamişlo. Te çend dizî kirîne hemî? 12 dizî. Tu adê dest ser kirin. Eh. Û tu? Xelkê Duhokê me. Xelkê Duhokê? Belê. Tu jî xelkê Duhokê? Ez jî xelkê Duhokê me. Tu karê te çi ye? Tu qutabî? Ne Seyda ez miemela qêrî şûl dikim. Û tu ne qutabî jî? Ne. Tu qutabî? Belê ez talebe me. Tu qutabî. Belê. Û tu? Ez neketim medreseyê derbêr. Çi dibêjim? Tu destpêkê tu. Sedozgehekî peşîman e. Maykê nêzîk bike. Sedozgehekî peşîman e. Niyo me kes diziya neke tev e. O şu karekî helal bikin. Çetre diziye. Peşîmanî. Gele çetre seyda. Peşîmanî. Bele seyda. Seyda ez jî ke peşîman im hevalên me min kir heta min dizî kirî. Belê. Em ez jê peşîman me her wasa û bila nanekera xwe tev xwe bila diziya nekitin. Ez dizme çend kes. Seydê ez jî poşman im. Bi saeta şirta xwe ji bigo me girt lê eger me negirtibana wê got. Eger ne deste nekiribana nehatibana girtin şûr û karê xwe de dizî bin. Belê Seyda û saeta wan xweş me girtin ji bo xeletiyê me zêde nebin û elhamdulillah me tobe kir û ev xeletiyê me carek din çênabe. Ez hêvî dikim kes nege hevala. Leno heval û li serê me anî.